Türkiye me mêvandariyê min xweşnaw şarazad karûbarên Tirkiye de kiriye belê kakê min ev demê te başkakê min xanina we ji bo rewşa Bakurê Kurdistanê û Tirkiye çi ye? Ew demê wê baş. Gelek spas. Bakurê Kurdistanê bi qonaxekî hindekî metirsîdar tê par divêt. Herkes gelxwe wisa dibe jî eceba gelo em ê bi zivirîn salê newedan yanî herkes dizane salê newedan li Bakurê Kurdistanê qetl û amê xelkê medenî sivîl hate kirin. Niha rewşekî bi wî awayî dê jiyan kirin, rewşekî bi wî awayî bandorê xwe li ser hemû aliyê jiyanê li Bakurê Kurdistanê kiriye. Ew rewş îro zêdetirê li Cezîrê serdêta axaftin lê ew rewşekî gelemperiyê tevahî Bakurê Kurdistanê girtîte berxwe. Tenê bi Cezîrê ve ev nîne lê li Cezîrê de ew bûyer geştîte heddê xwe zirvê. Niha ew rewş wisa nema dikare devam bike çünkü îro ne salê newot û newot û yek û newot ye dewlet bikarê qetl û aman dewlet bikarê kuştinê xelkê medenî veşêrê. Ji ber hindêş çiqas ew rewş dirêj bikatin ew ê bandorê xwe zêdetir li ser hikûmetê AK Partî û bi taybetî ser serokkomarê şexsê serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan bikatin. باش مترسي تبع سافيكي كيركو روشك مترسيدار او روشا مترسيدار يعني جبوي كي يعني روشا مترسيدار وصل شغل باكوري كردستاني 30 سال زيدتر يعني شرك بردوام هبويا وهندك زار افشار سكينيا ليديسان زار اكيد شهر دست بيجريا لروشا مترسيدار او جاري خلق مدني دبن قربانی بره ام دزانی شر لچیاین کردستانه دنافبرا گریلای PKK و سپاه ترکیه قتیز بو سنوردار بو لینها افشار طرفه کی ویشری بوی حاولاتیه سیویل حاولاتیه بگونه اگر هون مایزه بکن لجزیره پرانی او بستودیو کسی وش بحث کری جیان خو لدز ده پرانی خو یان سر 5 سالینه یان زاروکê bin 10 salîne. Ev çi de gênîtin ev nîşanê dide yanî xelkê sivîl xelkê bêguneh ew xelkê nikarî berevaniyê xwe bike ev dibin qurbanî. Başa te behsa wê bel wekû di nûçeyan ji dahatiye 22 welatiyên sivîl heya niha ji encama wê rewşa ku li bajarê Cizîrê heye şehîd ketine. Yanî bi vêyekê li gorî we wêyeketiya Ewropayê çawa li rewşa Bakurê Kurdistanê û Tirkiye temaşe bike. Wê çi mercan ji bo Tirkiye danê yaxu çi zextan li Tirkiyeyê bike? Belê ji niha ji bo wî bersivê wî pirsî gerek em li dû aliyan meyzê wî rewşê bikeyn. Ji bo hindekê yek aliyê wî eskeriya yekîş aliyê wî siyasî û refleksê wî diplomasîne. Niha aliyê wî eskerî PKK devî şerî serkeftin heta niha bedestîna. Yekemîn care li şerê 31 salê dewletê Tirk xesar û ziyanê dewletê ziyanê Supaya Tirkiye ziyanê polîsê Tirkiye li ziyanê girêliyan ziyatir dibin. Hûn meyze bikin jmarê kuştiyên yanî esker polîs û hêzê emniyetê zêdetirên li jimarê girêliyan ev yekem cara li şerê 31 salê borî de ev dibêtin. Êdû duyan niha berê de PKK çalakiye dikir hêrişek dikir bi hezaran esker derdiketin operasyonê. Niha esker de qereqolan de hepis maye. Nema dikavî derkevî çolan ya derkevî çiyayan. Ev dû sêyem niha hûn meyze bikin rê mabeynê şaran rê Şernax Hekarî rê Wanê Hekarî rê Diyarbekir Betlîsê rê Diyarbekir Batmanê rê Dêrsimê Bîngolê rê Dêrsimê Diyarbekirê wane hemî çol bûne ne cendirma
نا عسكر تێدانینە تەنێ لە دەمێ ڕوودانێ بویەرەکی عسکر دێتەور ئەوانە هەموو دەعالیێ عسکەریدا بۆی پەکەکێ سەرکەفتنن یعنی پەکەکە بە تەکتیکێن و بە تەفگەرەکین و بە بەرچاو دەربازکردنێ پێشکەتنێ تەکنەلۆجیە عسکەری کاری وی دەمێ زۆر دەرباز بکە نقطەك جێ ئاماژە پێکردنێ ئەم بێژین پەکێکە لە ساڵی 1994 حتا نەها ئەم دیکارین بێژین حتا 2012 و پێداش لە ئالی عسکەری دەستپێشخەری لەدەستدا دەستپێشخەری کەتە دەستێ عسکەرێ تورێک ڕاستە پەکەکە لە چای شەڕ کرد بەرخودانە کرد لێ ئالیێ استراتیجی ئینسیاتیف دەستپێشخەری دەستی عسکەردا بوو عسکەر حاکم بوو لێ نەهاوە ئەو ڕەوش تەرز بە دیگەڕێن بینە ساڵێ 91 92 93 پەکەکە سەبر حاکم دەبی لێ گەرەکە ئەو بە دەستکەفتێ سیاسیەوە تەمام بکرێت کەرم کە باشە ئەو حاکمیە پەکێکێ هەیە چەند ش بۆی هۆشیاریە وڵاتیان باکوورێ کوردستانê vedgere yanî di hilbijarnan de jî diyar bû ku hem HDP dengekê pir baş anî hem yanî heya çend vêyekê nîşan dide ku gelê Kurd li bakurê Kurdistanê hêdî hoşyar dibe dixwaze ku mafên xwe yên serxwebûnê bi dest bîne. Kako niha ez li meselê hoşyariyê de hoşyariyê civakî hoşyariyê netewî ev demeke bakurê Kurdistanê ev derbas kiriye li gor dîtina min lê evî muhîm e devir da çi heye ew psikolojî ev derûnê şikestî rabû nema millet em karin bêjin ew metirsî derbas kirin yên berê hebûn gel li bakur berê tu derfetê min bide ez hendekî vî îzah bikim niha salên newotûdiyan pekeke demê li aliyê eskerî de berfirawan bû xwaz derbazî merhelê serhildanê cemawerî bibe yani serhildanê kitlesel dibêjin serhildan wî merheleyê bibe lê ew merhela bi qetlu amê xelkê sivîl de cizîrê de hat şikandin hûn meyze bikin li cizîrê de ruhekî şikestî çêbû heta 2010 heta 2009 ev ruh nema carekî din bê serxwe niha ev ruh hatiye serxwe dewlet carekî din çima cizîrê ev dikatin ne ji ber wê tevgerê xelkê medenî û yaxud ev gencê serbepekekê li cizîrê xurtin ne ji bo wê ye cizîre sembol e eger li cizîrê ruhê kurdayetê ruhê berxudanê ruhê berengarbûnê wê li wir de şikest li derê dinî bakurê Kurdistanê ji dişkê hem rehendekî wî mêjûyî li demê bedirxaniyan wedêdin û hem li demê pekekê ji wisa bûye niha ji eynî şte dewlet dixwaze ew ruh li cizîrê bişkîne gelê cizîrêş bi hemû evekî berxwe dida meselen yek mînal bidem rojê sisêyan demê qedeqekirdinê derketinê bû li malan xelkê cizîrê beşevê her kesê mencelek destê xwe derhînabû lê dida û deng derdixist meselen ev çi ev ruha nîşan dide ke millet nema li fîşekan ditirsê nema li tehdîdan ditirsêtin Bele hêmin xweşnaw şareza di karûbarên Tirkiye gelek spas bo şirovên